فڕۆکەیە ئێرفۆرسوان سەحاریە هەینێ 10 کیلومتران دووری سنووری ئوکراینایە لە ژەژوڤدادا ئەف باژارە بوویە ناوەندێک ji بۆ هاریکاریên mirovahî û leşkerî ya Rojava li hember şerê Ukrayna. Bişandina zêdetir ya leşkerê Amerîka bo milên Rojhelata NATOyê ku li Ewropa bicih bûyne hejmara wan gehişte 100,000 kesan. Serokî bi 10,500 endamên leşkerê esmaniya heştîbû û niha li Polonya bicih bûyne pîtza parve kir. Di van 10 salên dawî de kêmtir demokrasî ava bûne li cîhanê jiyên got me ji dest dane. Ji ber vê yekê tiştê got hûn dikin ji wê yekê mezintir e. Ka hûn dikarin êş û jana gelê Ukraynî sivik bikin yan na? Em di qonaxeke nû de ne. Nifşê we em di xaleke girîng de ne. Biden bi heftayê xwe yê Polonî Andrei Duda re li navendek harîkariya mirovahî civiya. Washingtonê soza $1 bilyon tir bo harîkariyên mirovahî dayne. Serokê Amerîka dîsan Serokê Rûsya Vladimir Putin bi tawanên şerî tawanbar kir. The single most important thing that we can do Tiştê herî girîng ya got em di destpêkê de dikarin bikin ew e got em hebûna yekgirtiya demokrasiyê tê biparêzin û bi dijberî û hewildana xwe ji bo wêrankirinekê bi destê zalimekî çê bibin kêm bikin. Got ez bawer dikim ew tawanbarê şerî ye. Roja heyînê li Brukselê Biden bi Seroka Komîsyona Ewropî Ursula von der Leyen re civiya. Niha Ewropa rojane nêzîkî $600 milyon di aboriya Rûsyada dimezixîne ku şaştiyeka pir mezin e li bizavên welatên Rojavayî ji bo cizakirina aboriya Rûsya. Amerîka plan heye ku vê piştevaniyê bi dîmahî bîne. Bi rêya rêkeftineka nû ku rojane 5 bilyon metrên çargûşe ya gaza xuristî bide welatên Ewropî. This amount, 50 BCM per year. Bi qasî 5 BCM salane şîna sêyeka gaza Rûsî digire ku îro diçe Ewropa. Hêrişa Rûsya bo ser Ukraynayê dîmenê ewlekariya Ewropayê guherand. Di nav cewherê peyama seredana Joe Biden de peyamek hevgirtina Amerîka û Ewropayê heye. Just the political message of unity. Tenê peyama siyasî ya yekreziya tinabera piştevanên Rojavayî yên Ukraynayê û hevgirtina di gel gelê Ukraynayê û hikûmeta Ukraynayê peyamek pir girîng bo gelê Ukraynayê şand ku evin yên li ser erdê êş û azarê dikişînin. û her wisa jî peyamek bo Moskowayê şand ku hêviyên wê bo parçekirina Rojavayê walan e. Koç Kaspî dibêjit Serok Biden wê roja şembiyê li Warsaw gutarek girîng ji bo gelên cîhana azad re bide. Berî vegere Washington.